ایرو کاروانک ji 45 welatiyên Pakistanî pêk dihatin hatin veguhestin ji bo berava Tirkiye li bajarê Dîkîlî û bo yekê rêkeftina di navbera Yekîtiya Ewropa û Tirkiye de berdewam e ku di dişema borî de jî 202 koçber ji giravên Yunanê hatibûn veguhestin ji bo Tirkiye û di nav wan de du welatiyên Sûrî jî hebûn. Li gor hikûmeta Yunanê ragihandî ku ji ber ku welatiyên Pakistanî tu parastina navdewletî nexwestibûn û daxwaza mafên penaxwaziyê nekiribûn li Yunanê rêkeftinê ew li xwe girtin. Ji aliyê xwe ve ajansa hikûmeta Fransî ragihandibû ku ektîvkirina rêkeftina Tirkiye Ewropayê gelek penaberên ku li giravên Yunanê niştecî bûne han dane ku birevin ji wan giravan û dibêje ku gelek ji wan mangirtin li dar xistine ta ku sînorê Meqdûnyayê li pêşiya wan bê vekirin ta ku berev Almanya û welatên Ewropî yên dewlemend ve herin. Her divê şanoyê de kampa Îdomînî ya ku nêzîkî sînorê Meqdûnyayê ya ku bêhtir ji 12,000 penaber têde niştecî ne şer û pevçûn di navbera wan nişteciyan û polîsê Meqdûnî de rodan. Ji ber ku wan penaberan hewl dabûn ku tora sînorî biqetînin û derbasî Meqdûnyayê bibin. Di encam de polîsê Meqdûnî nehiştibûn ku ew penaber derbasî Meqdûnyayê bibin. Hêjayê gotinê ye ku rewşa penaberên ku li kampa Îdomînê niştecî ne gelekî xirab e bi taybetî ji aliyê xwarinê û tenduristî ve. Zêd Hesen, Ark. بس الولاد انتبهوا على الولاد. فوت انت عمو.